Tiştê cihê esefê ye. Tu nabînî di vê dîwana henê de dîn bihête behskirin. Ev dîwanê tenê hemî yê bûye dunya. Behs û sohbet li destpêka dîwanê. Heta dumahîk têtin hemî behsê dunyayê ye. Îlla ma rahîme Rabbî. Hemî behsê dunyayê ye. Lewma jî dil req bûn. Dil req bûn. Êk sebebê reqbûna dila eve ye mana bi dunyayê ve ye, dîrkeftina ji dînî ye, behsnekirina dînî ye. Û Rabbul Alemîn ya gotî feweylun lilqasiyeti qulubuhum min zikrillah. Weyl û helak bi wan kesa bî tê dilê wan req beramber zikrê Rabbul Alemîn. Neşêtin vê dîwana henda dirêj de saetey du saet pitir Zikrekî bike, selawatekî bide ser Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam. Erê baş e dîwanê sehabiya tosa bûn. Erê baş e ew tiştê dîwanê tu de hate behskirin ev e bû yê ku ev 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 rûke dîwanê te me de tê behskirin an ne? Nexêr. Nexêr ev çenda henê nebû. Em li ser vê çendê naxivîn. Em bêjne te bira heram e an jî em behsê heramiya vê çendê dikin. Nexêr. Çi mişkîle tê de nîne tacir behsê arîşêt xwe bike. Çi mişkîle tê de nîne muwazzif behsê meşakil û arîşêt xwe û şoxlê xwe bikin. Qutabî her wisa jin behsê wan şoxlêt rojaneya wan de çêt bin bikin. Çi îşkal vê çendê de nîne. Bes ya xelet û ya mezmûm di şerîetê de û ya nehî jê hatiye kirin ev ye destpêka dîwanê heta dumahîkê her ev e bîtin. Destpêka dîwanê heta di mayîkê çi behsê dîn û şerîetê tê de nebîtin. A ev e ya xelet. Û ev e haletekî xeter e gelek yê em behs jê dikên ku hemî şûl û sohbet bibîte behsê dinyayê. Herî baş e eger hat û şerîetê de tiştekî mezmûn bîtin û yê xelet bîtin eger dîwan destpêka dîwanê heta exîrê axiftina helal e jî. Yani çi heramî tê de ne behsê şolê xwe dikin, arîşet xwe dikin, kar û şolê rojane dikin. Çi heramî tê de ne bes çünkî hemî behsê dunya ye, şerîetê nehya jê kirî û mecliseka mezmûm e. Bo tu çi dibêjî eger vê meclisê de heramî bête kirin? Tu çi dibêjî eger vê meclise henê de vê dîwana hede kev net kebaîra de? Tu çi dibêjî eger ev rûket dîwan û meclisê me de xeybet bîtin û xarina goştê xelkî bîtin? Tu çi dibêjî? Eger hat û ev dîwana he dîwana direwê bîtin, dîwana fesadiyê bîtin û bêbextiya bîtin bi dîv xelkî ve. Tu çi dibêjî dê hal û serober yê çawa bîtin û dê hukm yê çawa bîtin eger hat û di vê dîwana henê de ne ku hema zikir nehate kirin hema bes axivina helal ew tune nexêr belkî tirane bi dînî bêne kirin. Bête gotin bes sedê kengî heta kengî em dê her zivirîne vê Bi paşkeftina henê. Û wisa behs bête kirin van dîwanê tenê de. Tu dê çi bêje eger hat û û dê hukm yê çawa bît eger hat û ev dîwanê tenê dîwanê tiranekirina bi ebdit Xwedê bît. Ev yê têtin yê dibêjtin dengê filan kesîn zan çawa ye yê wisa wisa ye. Yê teqlîda dengê wî diketin bi wek tiranepêkirin. Rêveçûna însan çawa ye? Wisa bi rêveçît. Însan çi helal ketiye, tût kete. Însan filan cihê wî çawa ye? Wisa ye. Weha keda tirana pê diketin. Ev geleka xetera gelê bisurmana. Meclisê me gelek muxalifat û serpêçiyê dîwanên me de heye. Bu nimûne iki şiwana gelek ji sê nefer dê pêk verîn nexwar. Dê bînin du şiwana devê xwe bire bin guhê êk û du û axiftinekê dê bêjtê. Ev peygamberê Xwedê çi dibêje aleyhi selam? Bêjin îza kanu thalathatan fela yetanaja ithnani duna thalith. Eger hat û sê nefer bin hingî çênabî du şiwan biçine bin guhê êk û du û axiftina bêjin bêyê sê hay jî bît. Bû çi? Li ecli enne zalike yuhzinu. Çünkü peygamberê Xwedê telîl kir vê çendê. Ev çende hedê wî bi xemê xîtin. Ev çende hedê wî bi xemê xîtin. Ev waqi'a bira. Tu dîwanekê de du kesê dirext ve. Ev du kesê tenê devê xwe dibene bin guhê ku û kesê dî ji bilê te li wê lê nîne. Lewma tu dê şika ji xwe bey. Lewma dê xem kevî te dilê te de ku evan kesê tenê taban ev çenda henê kirî li dev te. Heta İslameti ya nişame day ku henday cara em sehت yani diwan me ev rûke de heta hende muxalifatê tey el cihê rîniştinê. Yani ew cihê dîwanê tu rîn yexar hende muxalifatê divê şende hede heyî. Yani bo nimûne gel îca de êtin wextê tu li dîwanekê tu rîn yexar li cihekî bi rîn yexar ku muqabilî çi dergeha nebît yê daxilî û her wesa pencera jî. Boçî da ehlê malê bişên îstîraheta xwe bihên û biçin. Wa ve jî gelek ca xwedanê malê miraata vê çendê tiyetine ge mêvanê bû bêtin dibê tê kerem ke vê rîne xwarê. Kesê gelek ca dibîte yani ew ihtiram hesab ke dibê ne ne ez ê vê rîne xwarê. Na rastî were gote te were vê rîne xwar el wê rîne xwar çunkî li wê rê çêbîtin meslehet bitir hatê de. Bitir dê ehlê mala wî et mirtah bin eger tu li wê rê rîne xwarê.